Helwesta Kurdî di vê qonaxa veguhêza Sûriyê de çiqas pêwîst e û çiqas dikare ewlekariya navxweyî ya lawaz biparêze? Hebûna şandeke Kurdî ya hevbeş dikare çi rolê bilîze û bandoreke çawa li paytexta Sûriyê li Şamê bike? Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha parêzer Abdullah Îmam ji Elmanyayê bi me re ye. Dem baş Rêzdar Îmam, bi mehan e ku behsa şandeke Kurdî ya hevbeş bû û hîn jî dibe lê li ser erdê tiştek ne diyar e. Çima ev şand nikare bi rola xwe rabe eger hebe jî û pirsgirêkên li pêş wê çi ne li gor xwendina te? Dem baş Kekê Salih. Şanda Kurdî a hevbeş tê bîra we hate bihevxistin piştî konferansê 25 Nîsana 26 Nîsana 2025 a. Ew konferansê ku nav lê bû yekkirina helwest û rêza Kurdî tiştê ku çêbûyî tenê helwest hate yekkirin lê rêza Kurdî dihate xwestin paşê wek laşekî siyasî were avakirin wek lêvegerekê û ev şanda hevbeş jî bibe wek destekek di yanî di vê lêvegerê vegerê. Mixabin ew şand ne ne ji wê konferansê hate derxistin. Ew şand paşê bi rêkeftinên navbêna hindek layenên siyasî de çêbû û bi belkî destlêwerdanên layan ne derveyî Kurdistana Sûrî yanî hindek etrafê din hevdirazî kirin yek ji vî alî yek ji vî alî şandek bi vî rengî hate çêkirin. Piştî ku paşê qewimî ew kesên ew ew layên ku yanî em bêjin sereke di wê şanda hevbeş de nexwestin yanî ew şande were praktîkê. Ji alî ji alî Şamê de jî roleke esasî hate lîstin û ji alî îdara zatî de jî roleke esasî hate lîstin yanî Dixwestin ew hevdîtinên ku çê dibin yanî ji ji a dehê azarê de ew li hevhatina dehê azarê û pişt re ew rûniştinên ku çêbûn di mabêna hikûmeta Şamê û û Qesedê û îdara zatî de dixwestin bibin yanî têkevin şûna wê şanda hevbeş yanî ti rol ji wê şandê re nema û ew şand jî hûn zanin yanî. Rêzdar Abdullah yanî Rast e, belkî kar li ser dibe hîn bibe, lê armancek di vê derbarê de heye ku belkî Kurdên Sûriyê gîş li ser li hev dikin, ew jî ew e ku lêvegereke siyasî ji bo Kurdên Sûriyê çêbibe. Gelo bingeh heye ku lêvegereke siyasî ji bo Kurdên Sûriyê çêbibe? Heger em bidin ber çavan gelek aliyên siyasî behsa wê yekê kiribûn, Fermandarê Hêzên Sûriya Demokrat ku berî çend kêlîkan behsa wê yekê kiribû ku ew ê Hesetê hilweşîne, wî behsa wê yekê kir ku ew dikare di vê derbarê de karekî wiha bike. Bingehek heye ku lêvegerek ji bo Kurdên Sûriyê çêbibe? Ha bingeha ku tu qalê dikî di di aliyên wê hene. Aliyekî navxweyî sebaret Kurdistana Sûrî û aliyekî derve jî. Aliyê derve mixabin dema ku rolekê dilîzê Carna dêlê ku doza me bi paş keve û carna yanî tûk û kelem werine pîşê. Niha ew yanî erdiya ku di hundir Kurdistanê Sûriyê de her tim heye û her tim daxwaz heye û hacet heye ji bo lêveger çê bibe û ti kar nabe yanî ew şanda hevbeş nikane ti karî bike bêyî lêveger ji ber ku divê lêveger wan tewcîh bike û wek divê musadeqê li ser karê wan bike. Ji alî yanî ew layê hundirî ê navxweyî de Ew erdiye heye lê dema ku destêwerdan çêdibin ji alîne derve de wê çaxê mesele paş dikeve û çareser nabe. Baş e em behsa yekbûn yan jî em nebêjin yekbûn bêjin heval hevbendiyeke Kurdî Sûrî heger bibe dikare çi bandorê li Şamê bike? Yanî ji aliyê Şamê ve eger Kurd yek bin yan ne yek bin helwest çawa tê guhertin? Niha ku em sala rabirdû bidine ber çavê xwe em ê vê yekê ji hev diderxine. Piştî ku çêbûyî, Şamê dixwest bi mesela kurdî re danûstandinê bike wek meselak îdarî, ewlekarî, leşgerî ne wek meselak neteweyî û siyasî. Ji ber ku kurd ne li ser hev bûn û her layekî kurd jî tenê tenê bi Şamê re danûstandin dikir û ti yanî di we danûstandinan de doza kurdî nedihate pêşkêşkirin wek dozek siyasî, wek dozek neteweyî, wek doza gelekî. Dihate danûstandin li ser mesela yanî çend kursiyan kî çendeke me di meclisa gel de hebin, çendeke me di filan derê de hebin li ser tiştê wanî behs dibû. Ev jî ne çareserkirina doza kurdî bû. Niha wextê ku kurd li ser hev bin û yek rêz bin û helwest yek bê, dikarin bêjin kî ji me yanî wextê nûnerê kurdan bû û çû bi Şamê re danûstandin kir, divê li ser van xalan danûstandin bibe. Tenê li ser xala. Çareserkirina doza Kurdî wek dozek siyasî, wek doza miletekî, ne wek meselake îdarî yan emnî yan leşkerî. Baş e Kek Abdullah, yanî em em bêjin ragihandina Mezlûm Ebdî hilweşandina Hesedê guhertineke leşkerî ye bi rastî li ser erdê ku mezin e li herêmên Kurdên Sûriyê. Ev guhertin li ser erdê bi taybetî li ser asta leşkerî yanî di nexşeya Kurdî de çi çi guheran li gor xwendina te? Ev gav hat piştî gavne berî wê gavne guhertine di biwarê rêvebirinê de di biwarê îdarî û ewlekariyê de yanî ew çi dezgeh û dam û dezgehê li Kurdistana Sûriyê hebûn taybetî li Kobanê û li parêzgeha Hesekê yanî wek dibê tevlî Şamê bûn di biwarê yasayî de hatine girêdan bi her tiştê xwe bi mûçeyê xwe û bi ewamirê xwe bi her tiştê xwe bi Şamê ve hatine girêdan tevî ku wek laş wek xwe yanî ew kes û ew ansirê berê li şûna xwe man lê lê vegera wan e îdarî û yasayî bû Şam. Piştî vê gavê îcar ti hacet ji xala eskerî re nema. Xala eskerî ew jî bû beşek ji cêşa supaya Sûrî anha û çend lîwa çêbûn Sisê li Cizîrê, yek li Kobanî û tê çaverêkirin belkî li Efrînê jî tiştekî wa çêbibe. Yanî êdî nema hacet ji Qesedê re. Hûn dizanin jî mesela Qesedê ji xwe hêzeke hate sazkirin ji bo muhimakê, ji bo erkekî, ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê. Ji xwe wan jî berê got, yanî em bêjin Mezlûm Ebdî jî ev yek anî ziman. Ez dawa lêborînê dikim dema me ew qas rê da, parêzer Ebdullah Îmam tu ji Elmanyayê bi me re bûyî. Mala te ava.